Ji devê dayîkeke Kurd bi sernavê Zemara Rojava. Ey zirhêza cîhanî, ka tu li ku ma? Çavê min qerimîn li ser ezmanên şîn birik. Ji min ve xuya nabin balîndeyên te yên Hesinî. Ho, nizanim reşa xwe bavêjim li ser kê? Wanin ji wê de tên xezeba Xwedê. Ji perê gund hildibin nîdayên Allahu Ekber. Li wan vedigere dengê tivinga bavê zarokan. Dixwazim keleka xwe bidim keleka wî. Lê çê nabe koma zarokan bihêlin bêxwedî. Jê re dua dikim, tenê ev ji destê min tê. Xwedêyo, ew fîşekekê berde ji devê tivinga wî bifire hezarê din. Cana jî dibere jê re dilîrînim, ta ku zaxê bidim pir û baskên wî. Pir neçû li mala me ket guleyek topê, tiştek nema li şûna dergûşa min. Pêsîrê min cemidîn li şîrê min ê ter. Nizanim çi bû gelo ji hirsekê din. Ger we pirtikek dît ji pitikê min, di bextê we de me wî bînin dînin li ser dilê min. Destê min lê bidin hev, ji bîr jî nekin hûnandina keziyê min. Heke we dît cihê tirbekê ji bo min, o kê ji we re hişdar besta min. Ji bo xatirê Xwedê bilorînin ji bo lorika min. Thank you.